Mirina alim, mirina alemê ye. Koronavîrus du alimê din jî nexasim ji me girt û bir. Ji ber koronavîrusê ji alimê Rihayê yên ku tê nasîn Abdulazîz Kutluay wefat kir. Li Bîtlîsê jî Mela Nîzamettin Yaxişix jî wefat kir. İsa aleyhisselam bir kuzunun kulağına eğilip bir şey söylüyor. Yahudiler bunu seyrediyorlar ben İsrail oğulları. Ve aradan günler geçtikçe kuzunun zayıflayıp eridiğini görüyorlar. Gelip diyorlar ki ya İsa bin Meryem sen bu hayvana ne söyledin ki bu günden güne eriyor? Günden güne zayıflıyor ne söyledin? Bu hayvana ne dedin ki bu hayvan bu hale geldi? Hz. İsa aleyhisselam çok veciz bir ifadeyle. Size her gün söylediğimi buna yalnız bir gün söyledim. Ve bir an söyledim bu hale geldi. Ne söyledin ya İsa? Dedim ki el mevtu hakkun. Öleceksin, ölüm haktır. Ve kulağına dedim ki küllü nefsin zâikatül mevt. Her nefis ölümü tadıcıdır. İşte o hayvan anladı siz anlayamadınız. Ben İsrail'e bunu söylüyor Hazreti İsa. Size her gün söylediğimi buna bir kez söyledim. Bu hayvan bu hale geldi diyor Hazreti İsa. Ji alimên Rihayê yê ku tê nasîn wek Xoce Ezîz tê binavkirin, Abdulezîz Kutluayê 70 salî ji ber koronavîrusê li xestexaneya ku dihat tedawîkirin wefat kir. Cenazeyê Abdulezîz Kutluay Xoce piştî li mêja cenazeyê ya ku wê li Camiya Eyûb Pêxemberê bê edakirin, wê li goristana malbatê ya Heranê bê definkirin. Ezîz Xoceyê ku li Rihayê xizmeta Îslamî dikir, ev bi sala ye digel nexweşiya kronîk ji bo Îslamê her tim xizmet dikir û her tim hewl û xîretan dida. Siyer ilmi getirdi. Abdulezîz Xoceyê ku her tim dibû umîda kesên muhtac li Rihayê aşxaneyek çêkiribû û ev nêzîkî 30 sala ye ji malbatên feqîr re alîkariya xwarinê dike. Alimekî din jî li Bîtlîsê ji ber koronavîrusê wefat kir. Mela Nîzamettin Yaqişixê 53 salî yê ku sekreterê giştî ya Weqfa Alimê Medreseyan kiribû li xestexaneya ku dihat tedawîkirin wefat kir. Alimê herêmê Yaqişix li goristana Kotuma Küçüksuya girêdaya navçeya Tatvanê hat definkirin. Mela Nîzamettin bi sedan telebe perwerde kiribû. Xebera wefata wî li herêmê bû sebeba huzn û xemê.